Eger tişt nas nekin em ê dubare bikin. Navê min Berîvan Kiloşo ye, Rêveberiya Peymangeha Tenduristî di herêma Şehba de ye. Peymangeha me sala 2021 an me hat amadekirin û hat vekirin. Pêwîstiya me bi peymenge vekirina peymangehê re ji ber ku hewceye haceta me bi kadroyên me yê tenduristî hebûn. Me xwest hinek mamosteyên me yên hêja û xibret dirêj xwestin peymangeheke hatibe bê vekirin ji ber ku kadroyên tenduristî amade bikin û derbasî hundir meşfê bikin bi awayekî akademî ji ber ku bi hinekî bar li ser milê beşê tenduristî sivik bikin. Ev peymangeha me zati du sal in. Sala yekemîn sala duyemîn e. Zati me sala borî 17 xwendekar me texrîc kirin. Hew jî bi erkdar bûn di hundir her du meşva de û îsal jî em li bendê defa xwe duyemîn in em çardehê vê mehê em hewna jî texrîc bibin hew jî erkdar bin hundir her du meşva de. Îsal jî zatin her derê sal bi sal hejmarê xwendekara zêde dibin. Hin xwendekara me ji milî Helebê jî derbasî vir dibin ji bo ku fêrî beşê tamrîdê bibin. Astengiyê ku em dikişînin wedî em di herêmeke dorpêçkirî de ne û rojane jî top û baran dibe. Astengiyên qutkirina mazotê hebî sala borî ew ke meheke em sikirîn zilzal jî di wê demê de çêbî em wê demê jî sikinîn. Û em jî wek miletê Efrînê miletkî berxwedêr in. Em ji yekî em derketine ji Efrînê de heya niha em heft sal in tedî em di cihê koçberiyê de em jiyan dikin. Û astengiyê ku em tê de dikişînin her rojane her di derê em zehmetiyê dikişînin. Me xwest ev peymangeh hat vizda peymangeha me yekemîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat vekirin ji bo ku em li hember vê zehmetiyan û vê êrîşê ku ser me de tê rojane ser me de tê em karin li hemberê vê zehmetiya em û xwendekar em li vê li hember vê zehmetiyê em li hemberê bisekinin. Têkiliya deng û têpan ew Destpêkê navê min Ferîde ye. Ez xwendekara sala yekemîn Peymangeha Tenduristî dixwînim. Ez ji xelkê Efrînê me. Niha em Peymangeha Şehbayê cihê xwe digirin. Ez weke xwendekar ez dikarim weke yana kurt û kurtasî ser rewşa peymangehê bibêjim. Ji xwe bî mehek em dewam dikin peymangehê. Helbet zehmetiyên me jî hene, zorên ku em dikişînin jî hene. Wek tê xuyan rewşa me çawa ye rewşa me gelê Kurd her tim êrîş tê ser me, bi taybet Şêrawa êrîş tim ser yên de heye û Tirfe'c jî. Beriya çar rojan jî êrîş xwe pir hat. Em bûn asteng em betlane bikin peymangehê ev jî ji bo me pirsgirêk e. Fe wek astengiyên din jî em dikişînin hinekî dema yanî betlane tê kirin em muhadarên xwe nabin. Fe hev jî astengiyek yanî pir çetin e. Ji ber ku peymangeha tenduristî ne hêsan e, ne weke peymangeha zimanê kurdî û wêje an wilo ne. Fe em zehmetiyên me ev in. Ji xwe di heftê carekê em zimanê kurdî dibin, zimanê erebî dibin, zimanê îngilîzî dibin û helbet kêlekê wê jî teşrîh hene, edwiyê hene, esîsiyet tamrîd hene. Em vê tiştna gî bi hev re em dibin û bangewaziya me di dawiyê de, hêviyê me di dawiyê de em wek xwendekarên tenduristî yanî bangewaziya me çi dibe bila bibe em ê her tim xwendina xwe berdewam bikin. Yanî çiqas êrîş tê ser me em qet tu carî jî dest ji xwendinê xwe bernadin û em heya dawiyê xwendina xwe pêk bînin ji ber ku Rêber Apo jî xwendekarek bû, zanîngeh jî xwendine, siyaset jî xwendiye, em ê jî bi hêviya Rêber Apo pêk bînin. Navê min Zêrîn e, em ji xelkê Efrînê ne, em niha koçberî Şehbayê bûne. Em niha li Peymangeha Tenduristî dixwînin. Destpêkê yê yekem ez hêviya birayê xwe yê şehîd pêk bînim bi qas ez di têkevim beşa tenduristî. Yê duyem jî ez hêviyên gelê xwe pêk bînim. Em derbasî nexweşxaneya bin. Hindek kêmanî di nexweşxane de hene em yanî wekî me na bi cih bikin yanî. Yanî wekî hûn dizanin niha li gel Şehbayê her tim bombebaran heye. Ji bo yanî rewşê milet yanî berçav e. Ji bo ku em alîkariyê bi miletê xwe re bikin derbasî nexweşxaneya bin. Parçeyê herî biçûk ê peyvê çi ye? Deng e. Û em wê dengê re dibên çi? Tî. Destpêkê navê min Berfîn Elo ye. Ez em xelkeke Efrînî ne. Em koçberî hatin Şehbayê. Niha em ez meha sahê dixwînim salê yekemîn. Yolê dirûsa em edwiyê dibin, teşrîh em dibin û zaten ca me şeş roj em tenduristî de em meha dewam dikin, peymangehê de dewam dikin. Çar pênc roj nazarê û rojek pêncşemê emelî ye. Rê pêncşemê emelî em her tiştekî dest îsîafatê em dibin. Korî tê xastin em dibin ama pênc roj cema edwê heye, teşrîh heye û kedan zarê em dibin û ême jî helbet cema yanî em muhadarî em dibin erebî ye û cema hesasnî kurdî jî heye, kêlek wê îngilîzî heye, riyadiyat heye. Ve em li ser vê tiştina em tên dest xistin ku em fîdayekê ji gelê xwe re derxînin û zaten em Feslê yekem xelas ke em derbasî nexweşxanê dibin û em helbet bi eskerî xwe em nexweşxanê dibin ku em gelê xwe re dest pê bikin û hare bikin. Destpêkê ku navê min Ronî Bekir e. Ez di Peymangeha Tenduristiyê de kar dikim. Ez salê duyemîn im. Ke salê yekem bi me re xweş derbas bî. Bi erê hinek astengî hebîn ku weke no em ji xwendinê xwe qut bûn ji ber qutbûna mazotê ew zilzala ku çêbîye. Bes me bi ser kir. Û xweş derbas bî û ku istazit me kêlekit me sekinîn me salek derbas kir. Niha jî salê didiyê em piştî muesker me mueskerî xwe xelas kir niha em li em salê didiyê dest pê dikin. Salê didiyê me dest pê kiriye û hefteyek me li xestexanê û hefteyek me jî di peymangehê ye em beşê nazarî dibin. Û ke weke em tiştê ku di nav civakê me dibe em dixwazin vî tişte li kêlekê biskinin û şerî ku çê dibe û me vî tiştî bi xwe çavê xwe didî di xestexaneyê de çû birîndar dihatin çû miletê me bi hewcedarî ku mumeridînê li kêlekê biskinin derbikin û helbet malbetê me jî hewceteyê vî tiştî ye û rojekê ji rojan heger tiştê ji me hat xwestin em hazir in.